Încîla Lûqa beşa didiyan an jî ez karim ayetekê tenê bixwînim. Ez çîrokê ji we re bêjim û dû re ayetekê tenê bixwînim. Ji bo em pir dirêj nekin. Ayeta 49. 49. Îsa hat dinyayê, Îsa hat, Kitêba Pîroz di Încîla Yuhenna de dibêje dibê di destpêkê de gotin hebû, gotin bû beden û gotin çi kir? Gotin Xwedê bû û gotin bû beden, hat nav me. Ev gotin Mesîh, Îsa ye. Li gor ku milyaket gote Yûsif ku tê navî wî bikê Îsa. Çima? Ji ber ku gelê xwe, şe'bê xwe xelas dike. Îcar Îsa hat dinyayê û mezin dibe. Dest pê dike, mezin dibe. Li vê derê di va ayetê ê ku ez dixwînim de, li vê derê emrê wî na nêzîka 12 sal e. 12 sal. Çi çêbû? Destpêkê de piştî ku emrê wî 40 roj derbas kirin, wî na birin perestegehê, wî birin heykel. Li wê derê li gor ku şerîet dibêjê ewan kar kir û wî diyarî Xwedê kirin. Çima? Ji ber ku gotina Xwedê dibêjê dibê her zarokek zarok, law, kur, her kurekî ku ji te re çêbibe tê wî diyarî min bike. Dest lawê ê yekane ew wî tê bidê min. Îca wî birin perestegehê wî kirin qurban wî diyarî Xwedê kirin. Piştî wêna jî piştî emrê wî na hî mestir bû 12 salî li vê derê çi çêbû? Li vê derê dîsa yê herin Orşelîmê, yê herin perestegehê, yê herin heykel li wê derê dîsa yê karê xwe wek her sal bikin. Dema ku çûn wê derê, karê xwe xelas kirin û vegeriyan malê xwe. Piştî ku vegeriyan malê xwe, ewan çi dît? Dîtin ku Îsa nebiware ye. Dema ku dîtin Îsa nebiware ye, li wê derê şaş man, Îsa li ku derê ye? Dest pê kirin lê geriyan. Pir lê geriyan. Di ayeta 44an de dibêjê dibê fikirîn, gotin qey li ku derê ye, gotin qey di nav hevalê xwe de ye. Çûn lê geriyan, nedîtin. Gotin qey di nav mirovan de ye, mirovên wan e. Di nav nasiyê wan de. Li wê derê jî geriyan dîtin ku Îsa ne li wê derê ye. Temam kirin û pir geriyan. Dawiyê vegeriyan ku derê vegeriyan Orşelîmê, vegeriyan perestegehê. Li wê derê jî pir geriyan û dawî wî dîtin. Dîtin ku li ku derê ye, dîtin ku wî di perestegehê de ye, di heykel de ye. Û li wê derê Meryem jê re got, got, Ev gotin jê re gotin, jê pirs dikê. Meryem jê re dibêje, dibê lawê me çima te wilo bi me kir? Em pir li te geriyan. Ez û bavê te em pir li te geriyan. Em bi şewatekê li te digeriyan. Me te winda kiribû. Îsa li wan vedigerên û çi ye dibêje? Dibê çima hûn li min digeriyan? Ma hûn Ma hûn nizanîbûn ku divê ez li mala bavê xwe bim? Qey we nizanîbûn ku gerek ez li mala bavê xwe bim? Ev Îsa dibêje. Îsa ji kê re dibêje? Îsa ji Meryem re dibêje. Li vê derê rastî gelek tişt hene, ne, ne gerek e niha em werin têkevin wan de, di van tiştê hene ê ku Mesîh dibêje, ji Meryem re çi dibêje û Meryem dibêje de ez û bavkê te em li te digeriyan û Îsa dibêje ma hûn nizanin ku ma çima hûn li min digerin? Ma hûn ma we nizanîbû ku gerek ez li mala bavê xwe bim? Ew li vir jêr dibêje ez û bavê te li te digeriyan û li vir dibêje ma hûn nizanin gerek ez di mala bavê xwe de bim û bavî wî hatiye lê digerê. Ji xwe jî Yûsif hûn dizanin ne bavî wî nabû, dergîskê dayika wî nabû dema ku Mesîh çêbû. Li vê derê Xweda dixwaze tiştekî gelekî hêja ji me re bide xuyakirin. Gotinek heye pir tê gotin. Ew gotina hanê dibê ji min re bêje hevalên te kî ne ez ê ji te re bêjim tu kî. Ji min re bêje fikrê te bi çi meşgûl e, tiştê ku di roja te de, tiştê tu pê meşgûl î, tiştê ku tu kar dikî, tiştê ku gelekî fikrê te, wextê te dibê ji min re bêje çi ne, ez ê ji te re bêjim pêşeroja te, musteqbelê te çi ye. Ji ber ku tiştê îro tu pê meşgûl î, tiştê îro tu pê lebikiye, tu pê kar dikî. Ew tiştê hanê ji te re tehdîd dikin sibe tê li ku derê bê. Ji te re tehdîd dikin sibê çi bi te re çêbibe. Em tev dizanin îro a niha rûniştina me yê li vê derê netîca çi ye? Netîca biryara ku me berê biribû. Me berê ev biryar biriya. Hinek hene duho ev biryar birin. Duho ev qerar birin sibe civîn heye em ê herin civînê. Hinekan jî îro ev ev biryara hanê birin civîn heye êvarî gerek em herin dêrê em herin civînê. Îcar tiştê aniha em dikin ew biryara berî aniha ye. Ji ber wilo tiştê tu pê meşgûl î, tiştê ku fikrê te meşgûl dike, tiştê ku wextê te ji te distîne, ew tiştê ê ku tu pê gelekî meşgûl î, ew tiştê hanê tehdîd dikin musteqbelê te li ku derê ye. Ji me re bêje hevalê te kî ne, ez ji te re bêjim tu kî yî. Ji ber ku hevalê te tiştê ku ew pê meşgûl in, tu jî pê meşgûl î. Tu çiqas wext dem bi wan re derbas dikî? Tu çiqasî bi fikrê xwe bi wan ve hatiye kişandin? Ew tehdîd dikin siba, musteqbelê te, heyata te çawa derbas dibe. Gelekî gelekî muhim e, gelekî girîng e ku em zanîbin dê û bav, daxwaziya dê û bav çi ye? Daxwaziya her dê û bavekî ku zarokê wan ji wan çêtir be. Belkî kesê ê tenê di dinyayê de ê ku dê û bav dixwazin ew ji wan çêtir bin, zarokê mirov in. Em tev dixwazin zarokê me ji me çêtir bin. Êşekê ku me kişandin zarokê me nekişînin. Jiyana we, heyata we timî xweşî bê, rojê we bi xweşî derbas bibin. Şaştiyê em ketinê ew nekevin. Ji ber wilo timî em wa şîret dikin, timî em ê pir caran em wa em wa diqeherînin jî bi şîretê xwe. Bi timî em li wa dipirsin. Çima? Ji ber ku em di wan em di wan tiştan de derbas bûn. Îcar dê û bav dixwazin kesê ê ku ji wan çêtir bin zarokê wan û pir ji wan çêtir bin jî. Ev daxwaziya her dê û bavekî ye. Dê û bav dixwazin zarokê wan zana bin, zanyar bin, hekîm bin, pêşketî bin, serkeftî bin, nacih bin. Dixwazin di her tiştî de pêşketî bin, di her tiştî de serkeftî bin. Dixwazin ku nimetek di çavê her kesî de ji wan re hebe. Nimetekê di çavê her însanekî de bibîne. Dê û bav dixwazin ku zarokê wan herin ku derê Qapiyê xêrê li ber wa vekirî bin. Qapiyê xerabiyê li ber wa girtî bin. Dê û bav dixwazin ku zarokê wa Xweda her însanekî xerab ji dora zarokê wa bidê wa dûr bike. Ev daxwazî her dê û bavekî ye. Ma çawa bavê me ezmana yê zarokê xwe dixwazî? Mesîh jê pirs kirin gotin ya Xweda me me bielmîne em çawa li mê bikin. We dema hûn li mê bikin bêjin bavê me ya ezmana û ji wan re got çawa li mê bikin. Dawiyê de ji wan re got ku hûn însan ma ku zarokê we nanekî ji we bixwazin ma hûn ê kevirekî bi wan din. Helbet na. Nan ji we hûn dixwazin, ji nan ji we dixwazin, hûn ê nan bi wan, hûn kevir nadin wan. Heger hûn mirovnî xerab in, hûn zanin diyariyên qenc, etaya salîha, tiştê rind, hûn bi zarokê xwe didin. Çawa bavê we ezmana dema ku hûn ji bavê xwe yê ezmana bixwazin, ew ê çiqasî tiştê rind bi we dide. Ew qeysî Xweda rindiyê ji me re dixwaze. Ew qeysî Xweda dixwaze şe'bê wî, dêra wî, zarokên wî pêşketî bin, serkeftî bin, jêhatî bin. Her tiştê qenc ji wan re bê, di jiyana wan de bê. Mesîh got lê ez hatim da ku jiyan ji bo we hebe. Lê ez, ji nav tevan ez. Ev daxwaziya Xwedê ye. Ev daxwaziya Xwedê ye ya ku wek wê tune ye. Mesîh got, Hezkirin ji vê mestir tune ye îcar. Kîjan? Ku mirov xwe di ber hezkiriyên xwe de canfida bike. En yebzil ehed nefsehu min eclî ehibbetih. Ya Xudan te ew qeysî ji me re dixwazî û hîn bêtir. Hîn bêtir. Ev tiştê ê ku dikarî ji me re bêjî. Hîn ê ku nikare ji me re bêjî pirtir in. Ev daxwaziya Xwedê ji bo her yekî ji me ye. Gerek em fêm bikin. Viyana Xwedê, îrada Xwedê ji bo me. Em her tim pêşkevin, serkeftî bin, em mezin bibin, nacih bin, em di em di baweriyê de geş bibin, mezin bibin. Ev daxwaziya wî ye. Çima ya Xweda dixwazî em mezin bibin? Çima dixwazî di baweriyê de em qayîm bibin, em qewîm bibin? Em geş bibin di baweriyê de. Yanî Xweda dixwazî wê şanaziyê bide me, wê îmtiyazê bide me ku me bi kar bîne, me îstixdam bike. Em zarokê wî ne, baş e. Lê Xweda dixwazê karê xwe em di karê wî de bibin şirîk. Em em şirîkatiya wî bikin. Bi çi? Li mirovan digerê. Digerê ew ê ku wê helak bibin wa xelas bike. Xweda dixwazê wê şanaziyê bide me ku em jî wî karî bi wê re bikin. Kengî? Wexta bibînê ku em serkeftî ne, em pêşketî ne, em di baweriyê de geş dibin, em mezin dibin, Xweda dixwazê wê mesûliyetê, wê berpirsyariyê bavêje ser me jî. Me bike şirîkê xwe di vî karî de, vî karê pîroz de. Gelek bawermend hene lê karker, xudan kêm in. Mesîh dibêje dibê dexil pir heye, pir bûye. Lê karker, el-feal, kêm in. Bawermend gelek in, xizmetkar hindik in. Di nav xizmetkaran de jî gelek ji nav wana hene. Dema tu li wan digerê ciyê ku gerek ew lê bin. Dema tu tu digerê karê ku gerek ew tê de bin, ciyê gerek ew tê de bin, karê gerek ew tê de bin. Dema ku tu li wan tu li wan digerê di wan ciyê hanê de, di nav wan kara de tu wan nabînî. Çima? Kar nîwayê din hene. Meşgûliyat nîwayê din hene. Tiştî din hene fikirê wan meşgûl dike. Tiştî muhimtir hene gerek pê rabin. Mesîh dema ku lê geriyan rast e yanî ciyê ku gerek însan lê bê li wir geriyan. Zarokekî wek wî ne emrî wî 12 salî yanî gerek li ku derê bê? Gerek bi hevalê xwe re bê. Ana lawkê wî çûçik ez lê bigirim ez ê li ku derê lê bigirim ge ez wî nebînim. Ez ê di nav hevalê wî de bigirim. Meryem û Yûsif li ciyê li ciyê rast geriyan. Dema li Mesîh geriyan li ciyê rast geriyan. Gotin qey di nav hevalê xwe de ye. Lê wî nedîtin. Gotin la xwe gerek çûbê nav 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 mirovên me. Ji ber ku çi ye? Ji ber ku eyd e, cejn e. Çûye mala xaltîkê, çûye mala mala xal an jî mala ap. Di nav wan de geriyan. Lê dîtin ku Ev tiştê hanê rast e gerek hebin, gerek bi wara bê lê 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 pê ne meşgûl e yanî. Bi van tiştan ne meşgûl e. Tu li ku derê yî lawkê min? Lê geriyan, lê geriyan. Dawî em herin ciyê ke me wî li wê derê ji bîr rakin. Ciyê ke em li wê derê bûn û destpêkê me dît ku ne bi me re ye. Em herin Orşelîmê. Çûn Orşelîmê, li Orşelîmê jî geriyan û ez bawer dikim li wê derê jî di nav zaroka de geriyan, di nav mala de geriyan. Nefikirîn ku zarokekî 12 salî yê di perestegehê de bê, di nav mamosteyan de bê, di nav wan kesê ê rihspî de bê, di nav wayên kal de bê, di nav wan kesê ê ku zagona Xwedê, şerîeta Xwedê telîm didinê, wê zagonê telîm telîmkirin didin ji mirovan re, nefikirîn ku Ew ê 12 salî yê di nav wan de bê. Nefikirîn ku ew ê 12 salî yê di nav wan kesan de bê, ji wa pirs dike û li wa vedigerînê û wa dielimênê û gotina ji wan re dibêje. Ev tiştê hanê yekcar neket serê wan. Lê dema ku çûn wê derê û li wir dîtin, jê re gotin ya wan pir te geriyan, te çima wilo bi me kir? Hûn çima li min digerin? Çima hûn li min digerin? Ma we nizanîbû? Ma we nizanîbû gerek ez li ku derê bim? Ma we nizanîbû ku yekî wek me gerek di mala bavê xwe de bê, gerek di karê bavê xwe de bê, gerek di meşgûliyatê bavê xwe de bê? Ma we nizanîbû? Îro ev pirsa hanê ji me re ye, em kesê hanê ê ku me dil daye Xudan Îsa Mesîh, me bawerî pê aniye. Di van rojê hanê de çi te meşgûl dike? Ne tenê ev roj, hemû rojê jiyana te. Çi ne ew tiştê ê ku pir te meşgûl dikin? Ê ku pir wextê te dibin. Kî ne hevalê te, dostê te kî ne? Meşgûliyatê te çi ne? Te ew tu di nav wan de geriyaye? Te fehs kiriye? Te dîtiya hevalê te kî ne, meşgûliyatê te çi ne, siba tê li ku derê bê, pêşeroja te yê bigihê ku derê? Pir mirov hene, bawermend in, pir cara jê em ji wa dibîsin, em herin dêrê, ew di ji dev dêrê berdin, her roj dêr. Em kitêba pîroz bixwîn, ya ew di ji dev kitêba pîroz berda, em tişkî dî bikin. Dêr malbata te ye. Kitêba pîroz gotina bavê te ye. Ma heger tu ne tu ne di nav malbata xwe de bî û te ne gotina bavê xwe bixwînî, meznayiya te yê ji ku derê were? Baweriya te tê quweta wê ji ku derê bistînî? Geşbûna wê ji ku derê bê? Komir, heger me qetek ji nav wê komirê me rakir û me danî aliyekî, ma ew ê germayiya xwe ji ku derê bistînî? Ew nikare germayiyê bistînî. Ew tenê ji derdora xwe yê sermayê bistînî. Û ew serma hanê wê dikujê. Hin bi hin wê dikujê. Tu mirovekî bawermend î, geşbûna baweriya te, Parastina te dema ku di nav malbata xwe de bî û dema ku tu gotina bavê xwe dixwînî. Geşbûna te tenê ji wir tê, ji ciyekî din nayê. Ji ber vê yekê hevalê xwe nas ke. Karê tu pê meşgûl î, qenc tedqîq bike li ser wêna, li ser bisekine, pê bifikire ev çi ne ê ku te meşgûl dike. Bawer bike dema ku tu li ser wa bisekinê tê bibînê sêribê wa ne gerek e. Sêribê wa li valayiyê di jiyana te de. 22 saet ji 24 saetê roja te li vala derbas dibe. Li vala. Ti haceta we tune. Dema ku tu werê tu ji nû ve tu ava bikê tê bibînê ku gelek ser te re derbas bûye. Lê dema ku tu ji nû ve ava bikê tu hevalê xwe hilbijêrê tê ixtiyar bikê û tu meşgûliyatê xwe ixtiyar bikê tê bibînê siba û heftîke din, meheke din, saleke din tê li paş xwe binerê tê bibînê te gelek derbas kir. Gelek. Ji aliyê baweriya te de tu gelekî mezin bûye. Ji aliya wextê te de te gelek derbas kir. Gelek te derbas kir. Tu pir tu te pir qezenc kir, tu pir rebihî. Çima? Ji ber ku tiştê negerek bûn te avête, te ji dev wa berda. Û tiştê ê gerek te ne, tiştê muhim in, girîng in. Te ew girtin ji xwe re, te ew ji xwe re standin. Xweda dixwazê Çawa ku li ser Mesîh dibêjî, Mesîh ji ber ku di mala bavê xwe de bû, di meşgûliyatê bavê xwe de bû, di ayeta 52 diyan de dibêjê dibê lê Îsa pêş diket di zanyarî û qamê de û nemetê de. Li ku derê? Li ba Xwedê û li ba mirovan jî. Ev e yê ku yê bi te re çêbibê. Dema ku tu di mala bavê xwe de bî, dema ku tu di meşgûliyatê bavê xwe de bî, dema ku tu li karê bavê xwe digerî, tu digerî ku tu bi karê bavê xwe, bi gotina bavê xwe meşgûl bî, tê di zanyariyê de, di hikmê de û di qameyê de, baweriyê de û di nemetê de. Li hem li ba mirovan û hem jî li ba Xwedê tê geş bibê, tê mezin bibê, tê pêş kevê. Ev daxwaziya Xwedê ye ji bo te. Lewma Xweda dixwaze te îstixdam bike, dixwaze te kar bînî. Xweda naxwaze te tenê baweriya xwe bi Mesîh bînî. Xweda dixwaze te însanekî karker bî, te însanekî feal bî, te însanekî ku Xweda mesûliyetekê bidê te. Qanûnek heye dibêje ev qanûna hanê Gerek rast be, lê hemû bawermend pê nakin. Dibê her mirovekî bawermend xizmetkar be. Lê ne her xizmetkarek bawermend e. Rast e her mirovekî bawermend gerek xizmetkarê Xweda be, lê mixabin ne hemû bawermend xizmetkar xizmetkariya Xwedê dikin. Û eksî wê pir xizmetkar jî hene û em wana em em pira nas jî dikin. Îşê wa bi baweriyê tune. Îşê wa bi Mesîh tune. Baweriya wa keskî tune. Çima va tune? Xuda ji te dixwaze. Te mirov tu mirovekî bawermend î. Te baweriya xwe bi Xudan Îsa Mesîh aniye Xweda ji te dixwaze tu di mala bavê xwe de bî. Tu bi meşgûliyatê bavê xwe meşgûl bî. Tu di gotina bavê xwe de bî. Tiştê ku te meşgûl dike, tiştê ku wextê te dibe, tiştê ku heyata te, rojê te tev li derdora wê digerin, karê bavê te, gotina bavê te, xizmet, xizmetkariya bavê te. Ev e tiştê Xweda ji te dixwaze. Hevalê te gerek, hevalê te gerek ê wek te bin. Ez mirovekî bawermend im, dost û hevalê min tev ne bawermend in. Ne efer ji te. Ne kalê me wilo dibêjin. Tu mirovekî bawermend î, yanî tu hişyar bûye di jiyanê de. Madem tu hişyar bûye di jiyanê de, îcar gereke te dost û hevalê xwe, tu wan hevala tu ji xwe re yek bi yek bineqînî. Rast e gereke têkiliya te, yanî te herê ba her kesî. Tu mizgîniyê bigihînî bo her kesî. Tu herê te tu xwêya erdê yî. Gerek dema tu derbasî nav mirova bibê tu wan xwê bidê. Kîja xwê? Gotina Xwedê. Tu bêhne ku Mesîh nas bike. Heger hevalê te, dostê te heya ana Mesîh nas nekirina û heya ana bi Mesîh nehatine girêdan û bi malbata Mesîh ve nehatine girêdan, nexwe hevalê te wan te xwê daye, ne te wan xwê kiriye. Te xwe ya hevalê xwe standiye. Wan te ji dêrê dûr kirin. Wan te ji meşxûliyatê bavê te dûr kirin. Mesîh ne wilo bû. Mesîh li ser wî name xwend dibêje dibê lê Mesîh. Lê Mesîh. Di zanyariyê de û di qamê de û di nemetê de li ba mirovan û li ba Xwedê mezin bû. Çima? Ji ber ku Ev qanûna wî ye. Ma we nizanî, ma hûn nizanin ku gerek ez di mala bavê xwe de bim. Îcar tu, tu di mala kê de yî? Tu bi karê kê meşgûl î? Çi fikirê te meşgûl dike? Çi ye tiştê ê ku tu pir wextê xwe li derdora wê digerînî? Behs bikin, lê bigere û ji bîr nekin. Xweda pir daxwazî wî ji bo te hene. Pir hezkirina wî, pir hezkirina wî heye ku tu di baweriyê de, di zanyariyê de, di nemetê de tu geş bibî. Dixwazê karekî mezin têkê nav destê te de. Te îstixdam bikê. Te bişînê ba mirovan. Te bişînê gelek ciyan. Te bişînê ba wa kesê hane ê ku hîn bi Mesîh nebîstine. An jî hîn dil ji Mesîh re venekirine. Bîstine pê lê hîn dil venekirine. Xweda dixwazê te bişînê ba wana. Te bikê xwê û ronahî di jiyana wan de. Em bi hev re şipiya wisa kirin wê bikin. Haleluya. Bavê me hêja navê te pîroz dike hê Xudan. Gelek spas Xwedayê me ji bo gotina te, ji bo nameya te. Gelek spas ya Xudan ji bo van daxwaziyên hêja ku tu dixwazê ya Xudan em geş bibin di baweriya xwe de. Di nemetê de em geş bibin, em mezin bibin. Daxwaziyên te ji me re ya Xudan got me îstixdam bikê, me bi kar bînê. Tu wê şanaziyê bidê me hey Xudan ku em karê te bikin. Rast e ya Xudan, şanaziyek e, îmtiyazek e ji me re ku em di mala te de bin, em di mehdara te de bin, em bi karê te meşgûl bin, em bi gotina te meşgûl bin hey Xudan. Bila navê te pîroz be ey Xwedayê me. Ez ji bo xwişk û birayên xwe dua dikim, yek bi yek ya Xwedan tu wan pîroz bike. Belê Xwedan fikrê me ev bê ku em li mala te bigerin ey Xwedan. Em bigerin ku di mala te de bin her tim. Em bigerin ku her tim ya Xwedan fikrê me bi te meşgûl bê. Bi gotina te meşgûl bê, bi karê te meşgûl bê, bi xizmeta te meşgûl be ey Xwedan. Xweda kî hêja ye. Bila navê te bilind bê û pîroz bibê ji aniha heya dawiya dinyayê. Gelek spasî Xudan tu daxwaziyên zarokê xwe dibîsî û di pêk tînî. Rûmet û hurmet ji te re hey Xudan Îsa Mesîh ji aniha heya dawiya dinyayê. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me de bidomînê. Bi navê Xudan Îsa Mesîh. Amîn. Haleluya. Saeta we tava xweş.